Ji ekranên Jin TV ev dem û hemû demên we baş bin bînerên hêja bi xelekek nû ji bernameya Dengê Kolanan em li pêşberî we ne. Temaşevanên hêja li bajarê Hesekê Rêveberiya Bajêr bi hevkariya şaredariyê li vê derê kampanyeke paqijiyê dide destpêkirin ji ber ku bi rastî jî di vê demên dawî de li nav bajêr gelek dîmenên nexweş yên ku gemar li kolanan kom bûne, çop kom bûye tê dîtin ji ber vêna jî em bêjin kampanyeke berfereh dane destpêkirin û ev kampanya heya kengî dewam bike ne diyar e ji ber ku dê ev kampanya dewam bike heta ku bajar bi temamî bê paqijkirin û yanî ji vê gemarê paqij bikin. Bi taybet îro me got ku Rêveberiya Bajêr û Şaredarî li bajarê Hesekê pêşengtiya vê yekê dikin û bi hevkariya xelkê helbet. Îro ji taxa Til Hecer ya bajarê Hesekê ev kampanya dest pê dike û dê ber bi taxên din ve biçe. Ji bo ku em bêtir armanca vê kampanyê nas bikin her wekî din jî nêrînên wan ji bo bi taybet vê mijara paqijiyê li nav bajaran em ê îro di vê xeleka xwe yê dengê kolanan de li gel kesên ku bi vê kampanyê rabûne bin û bêtir ji wan hûrgûliyan nas bikin. Bi me re bin heya dawiya xelekê. Dem baş tu çawa ye? Sax bin hamdulillah ehlen ve sehlen. Navê te bixêr? Slava Ahmed, Mekteba Tenfîdî bajarê Hesik, Belediya bajarê Hesikê. Belê ser her du çava îro hûn kampanyekê paqijiyê li vir didin destpêkirin. Armanca we ji vê kampanyê çi ye? Me kampanî me dest pê kirî armanca me ji paqijkirina bajar e. Tevahî Hesekê ye. Destpêkê em ji taxa Til Hecer me dest pê kirî meclisê wê komînê wê gişa de ye. Ji ber hûro ji îro çi komîn milet em jî ke ke şaredarî beledî jî bi aliyatê xwe bi kedkarê xwe em jî em tevlê bûnê bo vê hemla paqijî em bê berdewam em ê em em dikin ke beledî karê me berdewam e em dixwazin komîn jî Wek me vê paqijiyê dest pê bike ew jî têkeve wek vê karê xwe de wexta paqijî bêtir bibe çêtir e. Li eno em çiqasî em paqij kin seyare her eynî wextê jî seyare dîsa jî milet dîsa jî cihê xwe wek bê cihê çopê her ciya davêje. Em jî dixwazin wek bê ke çandeke ke fikreke vê çand vê rojê jî em bidin pêşa milet pêşa komîna tevayî Hesekî de. Gelek milet çawa alîkar bê niha te got yanî li gor saetan erebe digere lê belê gelek hene nagihêjin. Divê ev xelkê nagihêjin çi bikin ji bo ku bi rastî vê dîmena bajêr a xweş a paqij biparêzin? Em xwe em me kere şaredarî me kiriye di beş. Çûlo danê sibê û danê êvarî. Danê sibê me got ji aliyê quble cenûb heta hundirê hundirê bajêr hundirê sûkê ye. Aliyê êvarê jî me got şerqê û xerbê ye. Ev em em hemla me ev zêdeyî meh û nîvekê bêtir jî em dest pê kirî. Ev bernamej me daxisê me tensîq û bi meclisa bajêr bi komînê xwe me kirî ser vî esasî jî karê me berdewam bes em dixwazin vî karî jî bêtir em bo bêtir komîn vê karî bêtir rabe tewqîtê nas bike. Tewqîta xwe nas bike jî û em bêjin bê çopê deyn û kî de kê. Em cî şiyar bike ciyê wê li kî de yê. Leno gelek carî jî em wek bê em zehmetî em pir dibînin û davên munasîfat a. Munasîfat nabe menzera bajêr xweşik dike. Mixabin rastî em niha dihatin riyek hatî girtin ji ber yanî gemar li ser erdê orta şareyê. Erê rast ma bo çend bibêjin yanî şareyeke Marûf e de keta xet li hecer vî vî şeranê de marûf e. Kan îmkan min çû bikin. Em ca ber hûro vî hawî de em ê çandekê bidin milet e. Milet dibêje ev ya ne cî ev ya cê tu gula deyne tu darê deyne tu lêm qate bi tu na tu gemarê bibîn tu rajê tu nehêl keseke marê bavê. Na mixabin milet da bi wê dekê. Ma eno hawî hene cê çopê hey. Banga we ji bo milet çi ye? Ji bo ku ew jî divê meheke, mehek û nîv di mehin ew jî beşdarî vê kampanyayê bibin û bibin alîkar. Ew kampanya me berdewam e. Em ke beledî karê me hertim berdewam. Milet em bêjin milet wek bê em ji îro me bi wan tensîq kiriye komîn mecalis me got ji bo veya berdewam bikin ew. Bes me îro wek me ke beledî xwe karê xwe pêş wan dike bêtir ji bo vî karî bêtir bi. Ne divê xelk jî viya erkê xwe bibîne ew jî derkevin bi were. Îro wan bê çi ber wilo jî me komîn û meclis me anî me pêş wan kir cihê çopê kû de yî cihê kar kû de yî em çûlo tewqîta wê em pêş wan dikin. Ana di vê demkê de wek bê tensîq nas bi karê belediyê bêtir leno dibêje ka beledî çi kir ka kû de paqij. Em çiqas paqij dikin eynî wextê piştî saeteke ev ji em dixwazin vê dervê xweşik bêtir paqijê bêtir em em bangaziya me ser çî inu di munasîfata munasîfata tecemaatê inu ber çavan danê. Gelek spas ji bo we û em serkeftinê ji we re dixwazin di vê pêngava we de hêvîdar in ku bi rastî her kes di vê alî de hişyar be û baldar be û bi we re bibin alîkar. Rast e em jî dixwazin em jî banga me ser vê kanala we de Em milet re heye em bêjin bera bimînin yanî her û alî tê. Her taxa de bi hundirê bajêr de bi dibi em jî ji ber hûn em bêjin em dixwazin hûn jî bi alî me bin em bi hev re wek bên vî bajarê xwe xweş bin. Bajarê Hesekê bajarê mezin e bi nav û deng e. Em ber hûn em jî dixwazin vê bajarê em xweş bikin. Gelek spas. Ya helo ser çavan. Dem baş tu çawa ye? Çawa be li ser gelek ser ser çawa he. Navê te bi xêr? Navê min Selmayê, Selma Mihemed, Seroka Komîna Şiyar Ereb im a Tel Hecerê. Belê ser her du çava. Em îro ji we dixwazin nas bikin. Îro armanca we ji vê pêngavê çi ye? We îro dest bi pêngava paqijiyê kiriye. Xwedê wacibek li ser me yî paqijiya taxa yanî divê em pê virabin. Bela çiqasî yanî bajarê me paqij be û qasî bi deng e. Ji bona kêmaniya mazotê heyî vê fetrahanê seyarê ê belediyê nar û nayên. Karê xwe bi cî nakin. Ew jî kêmaniya mazotê ye yanî ne sûcê wan e. Yanî gera xwe kêm kirine. E gera xwe gelekî kêm kirine û em jî em yanî em gelekî ji yanî ji ehliyar dibêjin em dibên gemara xwe bela xwe gemarê we di malê de bin bela dernekev ji derve ji bona Yani ew kesê gotên leka vedikin dibûn lekayê yani taxa gelkî gemar dibe pê. Îja em em çiqasî çî bikin jî bes gemar pir dibe îcbarî yani divê ev beledî karê xwe jî pê bike divê umûrana sehel bike. Ca îro wek rojekê em ê bê emel tetewuî em giş derketin mecalisê me em derketin û hevalê me yî seroka û Gelek sazî derketin me re em hemlakê bikin îro Tel Hecer yanî divê paqij bibe. Banga we ji bo milet çi ye? Ew jî çawa tevlî vê pêngavê bibin? Yanî divê çiqas hişyar bin, zarokê xwe fêr bikin ku gemarê nevêjin kolana. Ê bi Xwedê em dibêjin, em divên bine gemar yanî şare'a navêjin. Beleqe yanî bielimin û xelas. Gemara xwe têxin kîsika dil mala xwe. Navêjin ji derve ji bo na hema yanî divê em em hîfazê bikin ser paqijiyê. Divê leno divê wextê di dinya havîn kelmêş pir bûne, mêş hene, heşeratin xerîb derdikevin, tu divê hesas. Nexweşiyê zêde dike. E e nexweşiya zêde dike yanî nexweşiya a cild zêde dibe. Yanî ev e giş ji ji gemarê. Gemara xwarinê vir di wê de genî dibe, kurum dikevêne, yanî çiqasî bimîne zehmetî dibe. Em jî yanî em qedra îmkana em ehliya duayîn in û wextê nekin jî em nikarin kesî îcbarî bikin û va em jî divê bikin. Ev erk e. Ev e îcbarî wacib e ser her malê yanî paqijiya mala ber deriyê xwe bikin. Her de yek ber deriyê xwe paqij ke gemar çênabe. Çênabe yanî ev yanî ew alîkir yanî ew jî divê bikin û em ê jî bikin. Ê me wacibê me em wan biweînin û va îro em derketin me got belkî ew jî teşcî bibin no ber derê xwe her kes paqij kin. Hêvîdar in ji we re em jî ku her kes bi rastî tevlî we bibe, paqij bike û em bi rastî dîmenekî xweş li bajarê Hesekê bibînin û ji we re serkeftinê dixwazin. Sax be. Ehla û sehla ser her du çava hatine. Ehla û sehla. Spas ji we re jî. Quwet bê ji we re. Quwet bê ji we re yadê hûn çawa ne? Em dixwazin nerîna we bigirin îro hûn derketine hûn paqijiyê dikin. Destpêkê em te nas bikin yadê? Ez Nûra Newaf im. Komîna reqem 4. Şehîd Dilbirîn. Îro hûn derketine paqijiyê dikin we pêngava hemla paqijiyê dayê destpêk li bajarê Hesekê. Hûn dixwazin bi vê yekê çi peyamê bidin xelkê? Em dixwazin paqijî li welatê me hebe, giş alîkariyê bi hev re bikin, bera paqij bin. Eyvallah. Ev ne erka her kesî ye ku îro derkevin paqijiyê bikin. Belê giş bê bi hev re kar bikin, bê paqij bin, dibê yanî bera paqijî hebe. Belê bi rastî ev gemara ku li şareha kom bûye jî dîmenek hem nexweş e hem jî di vê havînê de gelek gema yanî nexweşî çêdibe. Nexweşî zê çêdibe, zarok ji nexweş dikeve, yanî çênabû lo boy bê paqijî hebe. Divê xelk çawa bike di vê rewşê de? Dibê her yek û kengê çika zibalê hat bînin bavêjinê. Her yek ji ber xwe bidavêje. Giş dibe nexweşî we. Ev jî ne baş e. Ne baş e. Saeta we xweş be. Baş e em quwet bê ji we re serkeftinê dixwazin. Sax be. Saeta we jî xweş be. Yadê em ê nêrîna te jî bigirin ka kerem ki vê derê. Tu çawa ye? Kerem ki vê alî bi xêra xwe. Dest bike em te nas bikin navê te bi xêr. Suat Komîna Agrî Ehmo. Ser her du çava. Bi rastî destpêkê quwet bê ji ber ev karek gelekî pîroz e ku îro mirov li bajarê xwe gelekî baldar be, hişyar be û paqaj paqij bike bi rastî. Ji ber her pêşiya me dibêjin paqijî xemla jiyanê ye bi rastî jî bi vî rengî ye û jin jî ji xwe herî zêde ji vê yekê nêz in. Îro armanca we çi ye hûn dixwazin ji xelkê re çi bêjin bi vê yekê bi vê hemlê? Wala em dixwazin û miletê me giş alîkar bin bi me re û ku em şari'ê xwe paqiş kin û em dixwazin ji wan ew jî ku gemara xwe wextê derdixin heta seyare neyê bera dernexin û ber derî meriyê xwe paqiş kin ji bo gemar lê kom nebe him ji bo nexweşiyê ji bo zaroka û ji bo yanî ji bo milet giştî. Divê ew jî di vê hemlê de çawa tevlî we bin? Ev qey erka we tene ye ne erka welatiyan e. Divê ew jî tevlî bin. Gerek ew jî alî me bikin. Gerek ew jî alîkar bin vê hemlaya de. Eleqel hema ku herê ku ji alî xwe de ji ber malê xwe ku nû alî me bikin. Em jî serkeftinê ji bo we dixwazin. Bi rastî hêvîdar in ku em bi vê kampanyê bi rastî em encamê bibînin li bajarê Hesekê. Gelek spas ji bo we. Sax bit, sax bit. Merheba. Quwet be ji we re. Sax be. Tu çawa ye? Sax û çawa ye? Baş in spas. Navê te bi xêr? Navê min Behiya Mehmûd Hiso. Ser her du çava. Em dixwazin bi rastî peyama we bigirin. Îro hûn pêngavekî paqijiyê li Hesekê didin destpêkirin. Armanca we ji vê yekê çi ye? Hûn ji bo xelkê çi dibêjin? Em çi dibêjin? Em hatin paqij kirin vê şarê û gemar pir e û seyare tune rast jî. Em hatin paqij kirin alî hevala ji bo em şar'a kişî paqij kin. Divê xelk çawa alîkar bin di vê mijarê de bi rastî? Niha meselen ev yek di encama ku xelk gemara xwe davêjin ser riya am çêdibe, riya giştî. Divê xelk çawa di vê alî de baldar bin, çiqas alîkar bin? Wela alem davên gemara xwe ser şar'a am û alîkar nabin û seyare nayê ranajê û em hatin paqij kin em mecbûr in me kam çi. Ji wan re çi dibêjin? Çi em bên nû em gemara em paqij kin rajênê em vê şar'ê şar'a am kişî paqij kin û bera şar'ê paqij bi. Wiha nexwegirî çend grûp hûn li gelek ciha belav bûne? Wela em grûp gelek in. Dora deh grûp in, 15 grûp in pir in. Hûn giştî li taxa Til Hecer îro dest pê dikin? Taxa Til Hecer em dest pê dikin. Em ê xelas bikin ji heger cîkî din jî hebe ekîd em ê herênî. Qewet be ji we re em dibêjin her bi rastî hêvîdar in ku em encama vê yekê bibînin. Ji ber ku karekî pir xweş û pîroz e ku mirov bajarê xwe paqij bike. Xwedê zaroka bihêl ya Reb. Saeta te xweş, saeta te xweş. Merhaba. Merheba Yadê. Yadê qurbanî ser çav. Gilî û gazinca dike li vê aliyê me me got em te jî guhdar bikin. Destpêkê navê te Yadê. Navê min Fatma ye. Tu li vê taxê jiyan dike. Ev mala min ev mala min im Til Hecer in îsal 50 salê min li vir im. Bêje ev 50 sal in tu li vê taxê ye. Berê wilo dibû ev dîmen? Na cem me wilo nedibû. Ana vê fetrê wilo bûye. Na her kesê li ber deriyê xwe datanî û traktora zibalê dihat qîza min radihiştê yê. Bes ana ev fetrakê îsal me wilo dikin. Îsal wê bînin giş em nabînin bi şev wê bînin kom bikin. La wela ji em li vir radikevin em li vir razên hewşê kilmêşa û mêşa çavê me derxist qîza min. Hela wekî dihê çi av hê çi ê dihê çi xwedakî me hey wê xwedîn. Bi sev gemar, gemarê çavê me der. Destê me de bi rastî. Ya dê ji bo xelkê tu çi ji wan re dibêje? Ev ê ku gemarê xwe tînin davêjin ber deriyê we li vê derê. Gotina te qîza ma ê fedî bikin gemara xwe davê ma paqijî her kes paqijiyê hez dike keçika min. Ma ew tenê paqij in. Em jî paqij in, em jî em ji paqijiyê hez dikin. Ê bes em wan nabînin. Ana îro dayikên wan ango bavê wan malbat meselen gemarê davêjin vir siva wê zarok jî fêrî vê yekê bibin. Ev tiştekî qet ne baş e. Tişkî ne baş e. Mero tehdê li cîranê xwe dike, mero tehdê mero li xwe dike, li xwe dike keçê paqij bin, mero tu der welatê xelkê wek cennetê ma ne şeba wê paqij e heya ew paqij in. Çi gemara hûn da ji tal ya dinyê wê bînin wê bavên wê de ji tal ya Hila ber deriyê xwe deynin û bira kom bibe wextê traktor nehat ranehiştê yê wê çaxê biştexilin. Ma çima hûn ê Yanê îro şaredarî û rêveberiya bajêr li vir kampanya çêkin. Tu ji bo wan çi dibêjî? Saeta wan xweş û Xwedê wan bistirîn Rebbî we jî û Xwedê we biwefiqînê. Qîza me em çi dixwazin? Xwedê me bi ser xînî înşaellah înşaellah em ê bi ser kevin keçika me. Ma kes xerabiyê ji xwe re dixwaze ji miletê xwe re. Em bi xêrê ji wan re dixwazin û Xwedê bi xêrê bi we di wan dê. Xwedê we bistirînê û hûn keçikê delal Xwedê we biwefiqîne Rebbî keçika me sax bi Rebbî. Saet xweş ya. Xwedê we bistirîne û saeta we xweş. Merheba tu çawa ye? Ehla sehla tu sax be çawa yî? Baş im gelek spas navê te bi xêr? Navê min Rojîn Elî. Belê îro tu jî wek jinekê ji bajarê Hesekê hûn beşdarî vê kampanyayê bûne kampanyaya paqijiyê ya ku rêveberiya bajêr û şaredariyê dayî destpêkirin. Nerîna we çi ye di derbar vê mijarê de mijara paqijiyê li bajarê Hesekê? Dizane wele yanî em wek îro hûn zanin em derketine hemla paqijiyê ji bo miletê me ji bo ehlê me nî vê dekê paqijiya xwe miqate bin gemara xwe navêjin. Tewqîtek çêbûyî ji gemarê re ino meselen saet sisê gemara xwe derxin wê çaxê seyarê belediyê digerin racin vê gemarê. Ana em em giş kesazî ke meclis milet em derketine hera vê dekê mentîqe jêr bêt li Hecer e. Li vê dekê em paqijiyê dikin li vê dekê ji bo miletê me jî tewîye bi wan çêbibe ber deriyê xwe her yek ber deriyê xwe paqij ke ke nexweşî jî çênabin û gemar jî bela nabe li harê û ke menzera hedarî jî hema piçkî bide bajar yanî. Ji bo wana wê jî divê xelk çawa alîkar bin bi we re? Ana em ji miletê xwe nê ehlê Hesekê re jî dibêjin em bên hûn jî alîkar bin bi me re bi belediyê re Gizibala xwe tewqîta wê derxin, têxin kîsa di devê kîsa girêdin ji ber heşa te dî kûçik digerin, zarok in ê lekman, leka, naylona derdixin wê zibalê kişî bela dikin li ber derya. Li vê dekê heywan henin, kelmêş hene, mêş hene, heşerat çêdibin. Bi şev kişî ji kelmêşa em ranazên. Ji çi çêdibe? Mane ji vê gemarê çêdibe. Ji em ji miletê xwe, ji ehlê xwe dibêjin herek li gemara xwe miqate be, di ber deriyê xwe paqij kin û zibala xwe têxin kîsa di wextê tewqîta belediyê, seyarê belediyê tên radijênê. Gelek spas ji bo we. Hêvîdar im rastî ku em encam bigirin ji vê kar û xebatê. Bi rastî kar û xebatek gelek pîroz e. Ez bi rastî vê dîmenê dibînim ku her kes Pêşiya xwe paqij dike, kolana xwe paqij dike, mirov kêfxweş dibe bi rastî û mirov dixwaze ew jî alîkarî pêşkêş bike. Lê bi rastî jî hêvîdar in ku kesên nabin alîkar jî ew jî bibin alîkar û hêvîdar in ku em encamek baş bibînin, serkeftinê ji bo we dixwazim. Sax be, saeta te jî xweş û înşallah em encamkê jî ji vê hemla xwe jî derxin. Saet xweş. Sax be, saet xweş. Temaşevanên hêja niha jî Rêveberiya Paqijiyê li bajarê Hesekê Cîhan Xelîl li gel me ye ew jî bi xwe beşdarî vê pêngavê bûye. Em ê hinek pirsên xwe ji wê jî bikin. Serî de em dibêjin quwet bê ji we re we ev pêngav dayê destpêkirin. Wey sax be ser çavê min hatine. Destpêkê hûn jî bi xwe rêveberîn û hûn vî karî re gelekî mijûl dibin. Ev bi rastî gemara li kolanan û ango ev dîmena ku niha em dibînin sedema wê çi ye, çima çêdibe? Bi rastî ser sera û ser çavan hatin. Wek ku hûn giş zanin rewşa Hesekê rewş wek ewerte ye û yanî wedaekî zora me çûye bi rastî. Ji aliyê mehrûqata em ana gelekî zehmetiyê dikişînin û gava em van hemla çêdikin bi rastî em dixwazin wek ku dibêjin milet jî alî me bike, guhertinekê çêbike. Zaten ku beledî tenê bes barê wê bes paqijî bû milet alîkar pê nebe zaten Em şûn vedigerin bi rastî. Dest bi dest milet re belediyê re gava ku milet jî gava siyara paqijiyê derbas bi milet jî bi gor wê gemara xwe hazir bike û pêr bimeşe wê gelkî baş e bes milet wek me nake bi rastî. Siyara çilo derbas dibe tiştê hebe raceyê û piştî wê milet ne ji xew radibe û bi dû di gemara xwe derdixe û di van munasîfata kom dike. Yanî manzarek zaten şerm e bi rastî. Em xwe em bi aciz dibin û gelek gilû gilî û gazin çêdibe ino çima ev paqijî dimîne. Wek got min ji te re got yanî mero alîkar bi hav re wê gelkî baş be paqijî çêbibe wê xweşikbûn çêbibe wê bajarê me guhertinik cedî wê Saetên gera erebeyan diyar e ne? Diyar e û li mecalisa û li komînata gişa bela bûyî jî. Bes milet ne alîkar e bi rastî ji we re. Ana belkî milet bêje ne hûn hûn rast naştexin zaten em nabên na. Carna gava ku dibêjin mazot nayê aliyat nakevin kolana de nakevin munasîfata de ew we ku dibêjin demek wê heye bes em karê xwe bi rastî rokê di dua siya we ku dibêjin zehmetî me kişandin ana em dixwazin dîsa kar berdewam be bi destê we bi destê milet gişî em alîkar bim hewrê zaten wê gelkî wê baş be. Li vir gava ku alîkar bim me rêk bes teqeyûdê paqijiyê bike paqijiya xwe derxil gor mew'ida wê gelkî baş be em spasiya milet dikin zaten. Niha her çend roja erebe digerin her roj Yan çend roja carekê yê bi çi rengî bi taybet ev taxa Til Hecer ez pirs dikim. Taxa Til Hecer bi dewamê wê êvarkî ye. Saet siye de dest pê dike, siye çar dest pê dike heya dora saet 11. Ev Til Hecer û aliyê Salihiyê û Ezîziyê û Talayê wan. Dewamê wê esir, dewamê sibaha aliyê Sûkeyê û aliyê mintîqeyê Cunûbî ne. Yanî li gor derfetê me, li gor îmkanatê me jî, li gor aliyatê me têrê me nakin jî Me kirine di qisim, sibaha û êvarî dewamê wan e. Banga te herî dawî ji milet re çi ye? Ew çawa bi rastî tevlî vê pêngavê bibin ji ber ku ev jî girîng e ji bo her kesî. Her wekî din jî ew bi giştî di aliyê giştî de çawa alîkar bin? Dîsa we got bêjin em naxwazin dubare bikin bangava me ji milet re alîkar bin me re û mew'idê paqijiyê gava siyare derbas be. Wê gelkî baş bi. Bes li vir jî zehmetîk em dikişînin jî. Min ji we re negot zehmetiya me çi ye ev nekaşîn. Nekaşîn jî zehmetîk pir em dikişînin ji wan re. Û tên gemarê derdixin. Jî wilo ji hev dixin û dibe ke neke nabên ev kîsik xelas me danî wê bê siyara belediyê rajeyê nase. Gava ku kîs belav bi zaten gemar difirre, paqijî nexuyayî nexuyayî bi rastî. Û li xêrî vir ji li efû jî kûçik jî texsîr nakin. Kûçikê dinyayê giş ketine Hesekê de yanî em zehmetiyê ji ber wan jî dikişînin. Ev her du alî jî gelekî zehmetiyê em dikişînin ji wan re. Û bi hêvî ne dîsa bi hêvî bi rece ne milet alîkar bi me re wê gelkî baş be. Û saeta milet û a her kesê ku bi vê hemlê rabûyî em spasiya we dikin û em dixwazin dîsa jî ev hemle berdewam be gelek taxê din jî înşallah wek ku dibêjin derfeta me hebe em ê wan jî em bê bi hevlê pê rabin û saeta we xweş be. Belê em gelek spas dikin û serkeftinê ji bo we dixwazin. Ya ehla û sehla ser çavê me. Temaşevanên hêja kampanyaya ku Rêveberiya Bajêr û Şaredariyê dest pê kiriye îro dê heya mehek. ku du meh jî dewam bike heya ku bajar bi temamî ji vê gemara ku li ser riyên giştî bi taybet paqij bibe dê dewam bike. Hêvîdar in ku bi rastî jî xelk bibin alîkar. Îro li taxa Til Hecer a bajarê Hesekê bû û dûre jî wê rojên din li taxên din ev paqijî bêye kirin. Ji bona wê jî ji erka her kesî ye ku îro destê xwe bide ser demîr û wijdanê xwe ku îro li kêlekî van kesana di vê germê de kar û xebat dikin ji bo ku li bajarê xwe miqate bin, xwedî li welatê xwe derkevin. Hûn jî destê xwe bidin ser demîr û wijdanê xwe û derkevin li kêlekî van kesana kar bikin û xebat bikin û bi hev re em bi hev re bajarê xwe paqij bikin. Hêvîdar in ku her kes bi rastî jî bi erka xwe rabe li beramberî vê yekê. Paqijî xemla jiyanê ye, de bila bajarê me paqij bin û em bi hev re dîmeneke xweş li vê bajarê bibînin. Bi vê awayî jî bînerên me em digihêjin dawiya xeleka xwe ya vê hefteyê. Heya xelekek din bi mijarek nû ji bernameya Dengê Kolanan her şad bin.